Xala girîng temaşevanên hêja mijara girîng ku ez dixwazim di vê bultenê de bêhtir behs bikim çi ye? Diyaloga kurdî kurdî ye. Lihevkirineke kurdî kurdî ye. Doh min ji we re behsa destpêkirina diyaloga kurdî kurdî kiribû. Edî xelk gelekî kêfxweş bû. Bi rastî bawer bikin piştî ku ew nûçe me belav kir edî jin derketin zilxit kirin. Gotin edî kurd li hev hatin û edî pişta me çêbû. Çi bûye? Balyozê Amerîka û balyozê Fransa ji bo karûbarên Sûriyê çûne Rojavayê Kurdistanê. Li gel PYNK'ê ku partiyên nêzîkî Rêveberiya Xweser in, PYD jî di nav de ye û li gel hejmarek kesayetiyên serbixwe civiyane. Piştre hevdîtinek li gel Fermandarê Giştî berpirsên HSD yên bilind hevdîtin pêk anîne. Ew ê li gel ENKS'ê bicivin. Lê berpirsekî bilind yê Encûmena Kurdî ENKS'ê ji min re got, Hîn hevdîtin di navbera wan de çê nebûye û ew li bendê ne ku hevdîtina wan û berpirsên Amerîkî û Fransî çê bibin. Ev ev dîmenekî arşîfê ye, ne dîmenê nû ne. Dibe ku hûn meraq bikin ev ne yê nû ne. Ev dîmenekî arşîfê ye. Berê jî diyalogek çê bûbû lê neçûbû serî. Ev press konferansa wê diyalogê ye. Nûnerê Amerîka wê demê li wir ev bi serpereştiya wî hevdîtinek pêk hatibû. Lê tiştî nû çêdibin, temaşevanên hêja. Tiştên gelekî girîng çêdibin. Di rojên bê de bêguman dî gerek Kurd xwe bidin ser hev yanî. Ereb van Erebê xwe bidin ser hev we dît mesela min ji we re behs kir berpirsên bilind yên Tirkiyê çûne çûne Şamê dibe ku kirek Kurd jî li Şamê bin. Doktor Ferîd Sadûn akademîsyenê Kurd de ji Qamişlo li gel min e agadar e Doktor Ferîd dizanê li ku derê çi dibe çi nabe roleke mezin jî dilîze bi rastî. Hêvî dikim di pêşeroja Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê de jî rola Doktor Ferîd Sadûn gelekî cidî bilind were girtin. Doktor tu bi xêr hatî. Doh Doktor doh te behsa hevdîtinê kir Kurdan ewqas kêfxweşiya xwe anîn ziman bi rastî kesek bawer nake. Yanî gotin li dawiya dawiyê êdî şikur ji Xwedê re Kurdên me yên Rojavayê Kurdistanê êdî wê li hev bikin. Çi çêbû îro doktor? Êvar baş yanî gelek dil bixwîn em karin bînin ser ziman yanî ew hêviyê hanê îro bêhtir geş dibin nemaze civata gi îro civîna gi îro gi li Hesekê hat lidarxistin û bi beşdariya Serokê HSD'ê Mezlûm Kobanê û gelek xelkên yanî û pêkhatên devera me Rojhilatî Feratê Rojavayê Kurdistanê Yanî di wê di wê civîna hanê de jî baş yanî daxuyanî û axaftinên li ser lihevatinê çê bibin nemaze yanî tekezkirina wana li ser şanda giwê here Şamê. Yanî yek ji xalên sereke ge hat li ser tekezkirin îro di vê civîna Hesekê de ev şanda ge here Şamê û deriyê guftûgoyê bi deselata nû re veke ew şanda hanê gereke şandeke hevbeş biş hemê pêk hata be yanî bi taybet yanî Kurd tê de beşdar bin heme aliyên Kurda tê de beşdar bin tevlî kesên serbixwe û ji alîkî din jî yanî pêkhatên devera me weke Suryaniya Aşûriya û Ereba jî tê de beşdar bin. Nûnerê wana jî divê şanda hanê de hebe yanî guftûgo li ser Rojhilatî Feratê bi giştî çê bibe ne bes li ser devera Kurda tenê be lê yanî ev şanda hanê wê bêhtir yanî kesên sereke tê de wê Kurd bin û bi serokatiya yanî HSD ji ber awaya hêza serekeyê di vê dekê de hêza ev devera hanê parastî û hetanî anaka jî yanî wek em bêjin ew ya ew hêza vê derê kontrol dike û deselat e. Ev şanda hanê jî yanî çû Şamê Wê danûstandinê çi bibin dixwazin anaka wê rêyê vekin. Ev rê jî wê çawa bê bê vekirin. Yanî weke navbênkariyeke dibe di navbera HSD û Desteya Tehrîrê Şam de diriya Amerîkî re. Lê Amerîkî jî ji ber Desteya Tehrîrê Şam hetanî roja îro di lîsteya terorê de ye ewana dibêjin em nikarin yek ser danûstandina bi wana re bikin ya nama ji wana re rêkin ya hevdîtina bi wana re li dar xin di riya dewleteke erebî re ev danûstandinên hanê çê dibin yanî navbênkariya çê dibe ji bo yanî nêzîkbûneke di nerîna di navbera HSD û Tehrîrê Şam de di riya dewleteke erebî re ev namê hanê dirin û tên dema gibigên yanî qonaxa dawî Giyan weke em bêjin yanî. Xalên hevbeş çêbûn, têgihiştiya navbera wana de çêbûn, gerek ev şanda hanê derkeve Şamê û danûstandin li ser çarenûsa Rojhilatê Feratê bi giştî bibe û bi taybet jî çarenûsa Kurda di vê devera min de. Ev yek ji wan xalên gi îro hat lidarxistin û pêk hat û gi dihêlik me ro hêviyê xwe bêhtir wana mezin bike li ser va hevdîtinê hanê. Doktor, heta niha Ez yanî berî werim stûdyo bi berpirsekî bilind yê ENKS'ê re civiyam got heta niha tu hevdîtina wan û nûnerên Amerîka û Fransa çênebûne. Nizanim çêbûn yan na doktor? Na rast e rast e yanî ji ber ku îro ev civîna li Hesekê çêbû koalîsyona navdewletî tê de beşdar e yanî ev nûnerên van dewletê hanê li Hesekê bûn li bajarê Hesekê mijûl bûn bi vê hevdîtina hanê bêhtir yanî bên weke ew sozek hat. Doktor. Îro hat paşxistin ji ber ku derfet ji wan re venebû ku karibin yanî wextekî bibînin wextekî guncaw bibînin ku bên bi enekesiyê re li hevdû rûnên. Lê ji alîkî divê yanî yanî hevdîtinê me bi enekesiyê re yanî vê êvarê bi serkirdeyê enekesiyê re ew bi xwe yanî bi şêweyeke pozîtîf îcabî li vê bûyerê gişî dinerin yanî û dixwazin yanî berê jî ewana tedî tevlî va danûstandina bûn û erekirineke wana li ser hevdîtina heye û li ser danûstanda û ev diyaloga Kurdî serkeftî bi. Lê beriya ge bên vê diyalogê û ser vê masa hanê rûnê ji bo ge yanî nakokiyeke hebin ya yanî xîlafateke di navbera pirsgirêke di navbera wana de hebin ji bo dîsa neyên ser vê masa hanê dema ge ewana Fransî û Amerîkî hevdû bibînin wê bêhtir yanî ew nakokiyên hanê wê bên Guftûgokirinê ji bo dîsa neyên ser masê û tiştekî hatibû qedandin û giyabûnê dê yanî lihevhatineke li ser pirsgirêkê berê ê gi çêbû min dîsa neyên dubarekirin yanî li pêşiya xwe karê xwe siviktir bikin ji bo ku ev hevdîna gi çêbibe vê cara hanî hevdîtineke serkeftî bi wek demên çûyî yanî binpê nebe ya têk ve neçe her tişt zelal bi û xuya nebe. û her tişt jî her du aliya re diyar be û bi beşdarbûna yanî xêrxwazên civaka sivîl ji bo ku ev rêkeftina nû têkeve ber berjewendiyên Kurda de ne ber berjewendiyên hizbî ya kesayetî de be û bi rê bi rê yanî gav bi gav karibin vê hevdîtina hanê vê diyaloga hanê bi rê ve bibin bişopînin pev re ku dawiya wê ne encameke serkeftî be. Aha, Doktor Ferîd, pêşeroja Rêveberiya Xweser Desthilatdariya meselen Bakurê Rojhilatê Sûriyê tê gotûbêjkirin yan na? Yanê dixwazim vê bizanibim. Rêveberiya Xweser dimîne yan na di projeya Kurdan de? Her du alî yanî ENKS û alî din PYNK'ê. Yanî di nerîna me de vaya girêdayî bi şeklê dewleta gibê be yanî destûrê gibê bê danîn ew destûra yan yanî lamerkezî be wê tiştekî be û şeklê merkezî be wê tiştekî dibe. Lê weke tê xuyanî kirin yanî anaka jî yên desteya Tehrîrê Şam û deselata nû li Şamê dibêje divê ti yanî ti hêzên çekdar di Sûriyê de nemînin giştek çekê xwe radestî dewletê bikin dewleta nû ev banga hanê hat belavkirin jî û li aliyên Şam û Helebê û Idlibê û wana ev anaka li ser dixebitin hetanê anaka mijara Rojhilatî Feratê ewaya nehatiye guftûgokirin ji ber lê dinerin ewaya mijareke taybet e yan taybetmendiyeke wêna heye divê danûstandin li ser bibin bi xelkê wêna re yanî bi berpirsiyarê ê Rêveberiya Xweser û ê Kurdan nemaze ê Kurdan divê devera me de hîna ke ew masa guftûgoyê venebûye lê di nerîna me de yanî ge dewlet yanî sîstema dewletê û rejîmê hate Danîn ewaya wê tekez bike li ser hebûn û nebûna rêveberiya xweser bêhtir yanî yanî bala me dikişîne ewayê wê here ser yanî rêveberiya xwecihî îdara mehelî hebe yanî wê Sûriyê bibe weke dewleteke la merkezî ji parêzgeha re wê ne ji navçeya re bi wilo tê xuyanîkirin anaka çîrokên federaliyê wana ji xwe evaya hetanî anaka ti guftûgo ser çênebûye û tipê amaje jî nebûye. Yanî weke tê xuyanîkirin desthilata û ew tipê nasînekê federaliyê nake, tekez dikin li ser Sûriyeyê yekbûyî û rejîma ku wê li Sûriyeyê sîstema yanî sîstema rêveberiya dewletê ya şekli dewle yanî ev ya federalî ne federalî ew ya jî wê vî tiştê hanê bihedidînin. Lê di nerîna min de rêveberiya xweser wê demekê. Yan demeke veguhêz wê bimîne piştî wêna wê tevlî dewletê bibe. Dîsa înternet çû eger doktor aha doktor dengê min tê min fêm kir yanî demeke veguhêz dimîne piştre tevlî dewleta Sûriyê dibe tenê dixwazim vê bizanim doktor li gor ku tu çaverê dikî kengî ENKS û alî din wê li hev rûnin? Yani de li gor yani li gor anaka xebata gijêr dibe karê gijêr dibe hetanî hevdîtineke bi Fransiya Amerîkiya re çê bibe. Yani ji ber ku Fransiya Amerîkiya PYD dîtine, PNK dîtine, HSD dîtine, kesên serbixwe yê civaka sivîl dîtine, mayê ENKS tenê yanî çê nabe gişa bibîn û ENKS nebîn û ENKS rê bigire û bê têkeve va hevdîtina de ya va civîna de ya vê diyaloga hanê de. Divê hevdîtineke bi navbera ENKS û van şandên navdewletî yanî koalîsyona navdewletî rî çê bibe ji bo ber ENKS bi xwe jî pirsên wana hene. Ew pirsên wana hene divê yanî koalîsyona navdewletî bersiva bide wana. Pirsgirêkan hene wê çawa çareser bibin ya wê garantiyeke ji alî koalîsyona navdewletî de hebe wê çi nebe? Wê çi yanî kar û barê koalîsyona navdewletî bi di va hevdîtina de? Wê bibin garantor nabin garantor? Geleke pirs hene enekese li bendî bersiva wana yê wê kî va bersivê bide yan wê Fransî û Amerîkî dê bersiva hanê bidin ji ber ew çavdêrê va hevdîtinan û ew çavdêrê vê diyaloga Kurdî vê carê naxwazin weke min got yanî diyalogeke têkveçûyî bi divê her tişt diyar be û zelal be û eşkere be û li ser maseyê rûne tiştekî veşartî tune be û nakokiyên ku çûn ewana çûn ew faylên hanê ew dosyeyên hanê piştguh bibin û anaka ji niv re destpêkeke yanî bi zelalî diyarî hemû tişt yanî xuya nebe li ber çava bi li ser wêne bixebitin. Ev ya jî bi rastî tiştekî rast e yan wek tiştekî menhecî ye ji bo ku karibin yani tiştê xwe bi rêk û pêk pêş ve bibin. Gelekî spas mala te ava Doktor Ferîd Sadûn akademîsyenê Kurd ku li gel balyozên Fransa û Amerîka civiyayî ji Qamişlo. Spas.